Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasên her jî Allahê Rabbin Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin seyyid û serwer û rêzan û serokemîn Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî gudrî Allah Teala da cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gul peyrêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qur'ana pîroz Kîtaba Rabbê Alemê, qanûn û nîzam û anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Taha ayeta 99. Heta niha di behsa qisseta Mûsa pêxember digel qewmê wî û digel Firewnê taxût. Allah Teala xebera wan ji me re got. Piştî ku di vir de qediya, Êdî Allah Teala dibê ya Muhammed ha kezalîke eynî bi vî miqamî bê çawa me ev qisset ji te re got qisseta Mûsa nequssu aleyke em ê ji te re bibêjin qisset bikin mîn enbaî ji wan xeberê Ma qed sebeqa ê derbasbûyî ji van ummetê bihûrî, ji van qewmê bûrî. Em ê xeberê wan, serpêhatiyê wan, exbarê wan em ê ji te re bêjin. Ji bo ku tu pê agahdar bibê û weqed muheqeq ateynaka me daye te min ledunne ji cem xwe zîkren, ji cem xwe me zîkrek da te. Yanî ev Quran. Ev Quran zikr e. Ji cem Allah Teala hatiye. Naxwe kesê ku bê ev Quran ne ji cem Allah Teala hatiye, haşa naxwe Allah li derewê diqelbênê, ê kesê ku gotina Allah li vir û derewê biqulbênê ew dibê kafir. Yanî zikr navê vê Quranê yanî bîranîn. Çiqa tiştê ku dînê me, dinya me, feyda dînê me û dinya me tê de hebe, hemû di vir de ne. Ne hewcê em herin ji bo dînê xwe û dinya xwe em bê em ê bi rê ne dinê, li pey rêbaz ne dinê, qanûn û nîzam ne beşerî çin, îcaba vê nake. Erê. Bi vê Quranê hûn ê hîdayet bibin. Erê. Men a'rada anhu Kesê ku berê xwe ji vê Quranê ji vî zikrî biguherênê, berê xwe jê bizîvirênê, yanî îmanê pê newênê, tesdîqa wê nekê, xwe pê hîdayet nekê, ew ê ji rê derbikeve di heyat û jiyana xwe de û roja qiyametê jî Fe innehu yehmîlu yewmel qiyameti wîzren. Roja qiyametê ev ê gunehekî hilgirê, gunehê wî sinetê xwe yî di dinyayê de ku terk kiribû, terka vê Quranê kiribû û yê pê werê ezabdan û xalidîne fîhî wê heta hetayê wê di wî gunehî de bin yanî di cezayê de bin, di wî ezabî de bin. Û wesaa pîs e lehum ji wan re yewmel qiyametî, roja qiyametê pîs e ji wan re hîmlen ji hêla hilgirtinê ve yanî ev barekî giran e, ev barekî pîs e ku hilgirtine li xwe. Erê. Wê di wî ezabî de ebedî bê. Erê. Û ev bar barekî pîs e li wan roja qiyametê ev barê ku hilgirtibûn. Ê ku berê xwe ji vê Quranê, ji vê kîtabê bizîvirênê, berê xwe bidê qanûneke beşerî, dînekî xeyrî dînê Quranê, dînekî xeyrî dînê Îslamê, dînekî xeyrî dînê Allah Teala, qanûn û rêbazeke ku ne qanûn Allah Teala be, berê xwe bidiyê de ew ya wê di ezab de bê û ebedî tê de bê û wî barekî pîs li xwe hilgirtiye. De êdî ev însanê ku serokatiyê ji vî îşî re dikin, berê însana ji riya Allah Teala dizîvirênin, berê wan ji Quranê dizîvirênin, berê wan dina qanûn û nîzamê xwe yê beşerî yê laîqliqê û demokrasiyê, berê wan dina komûnîzmê û sosyalîzmê, berê wan dina filahtiyê, yehûdîtiyê, êzîdîtiyê werhasil, berê wan dina dîn ne din îdî va serokê va partî û va dewleta. Gunhê wa ji wan re û gunhê çiqa însanî ku li pey wa çûye raya xwe oya xwe dane wana, gunhê wa qasa jî di ser pişta wa û ji gunhê vayê li pey wa kêm nabe. Û hemû bi hev re yê bine êzingê ardûyê cehenemê. Kengî yewma wê roja ku yunfexu fis-sûrî wê were pifkirin di sûrê de. Ew pifkirina ewil Îsrafîl melaîketê Allah Teala wezîfa wî ew e pifkê sûrê. Du cara ew ê pifkê. Cara ewil Dema ku pif kir wê qiyamet rabê yanî wê dinya xirab bê, tiştê bi rih, însan, melaîket, cin, heywan, şeytan ji xeyrî Allah Teala hemû wê bimirin. Çiya wê zev hilweşin, asîman wê bikeve, stêrik wê biweşin. Yanî kaînat ev kaînata ku em dibînin wê ne ev bê, wê xirab bê. Bi pifkirina di dua Piştî 40 salî ku piv kir, îdî wê hemû ji tirba xwe wê sax bibin. Aha wê roja ku wê werê pivkirin di sûrê de pivkirina dua. Pivkirina dua ku hate pivkirin di sûrê de yê vî ezabî bibînin û we nehşuru em ê kom bikin, em ê bicivênin el mucrimîna, em ê kafira, em ê bicivênin yewmeyzin wê rojê zurqen şîn û reş. Reş û şîn, çavê wa wilo şîn û rûyê wa madê wa tirş. Em ê wa wilo heşr bikin. Yanî kafir wextê ku hatin heşrê Allah Teala wan kom kir wê reş û şîn, şîn û reş. Wê bi wî haletî, bi wê şeklî, bi wî rewşê wa rûyê wan reş û çavê wa jî wilo şîn. Erê. Mucrim yanî ê ku curmek kiriye li hember Allah Teala curmê mezin yanî kafirtî ye. Sûcê herî mezin. Û yetexafetûne beynehum avana di nav hev de wê bi dizîka xeber bidin jev re bêjin în lebistum illa eşren yê bê di dinyayê de û nesekinîna Ancak duh roja hûn sekinîne. Yanî ev sekina we ya dinyayê duh roj. Yê wilo bêjin. Erê. In lebistum illa eşre. Îdî Allah Teala bersiv didê. Dibê nehnu em a'lemu em çêtir dizanin bîma yeqûlûne. Ew çiqas dizî jî bêjin bi tiştê ku ew Dibêjin di wê derheqê de em ji wa çêtir zanin ne weke ku ew dibêjin. Iz yeqûlu di wê navberê de yek dibêje emseluhum yê herî êdilê wan yanî ê ku di nav wa de e'del terîqeten rêke wilo Di vê meseleyê de ku riya wî êdiltir a, halo dibêje, dibê în lebîstum îlla yewmen, ji rojekê zêdetir win nemane. Win ji rojekê zêdetir win nemane. Em dizanim wî tişta ku bi dizî bi hev re diştexilin. Lê belê yek Ji vana piçekî dî êdiltir e. Yanî mana êdiltir meza vana zêde got. Got hûn deh roja mana. Yekî dî hinekî dî piçekî dî êdil e dibê na wela hûn ji rojekê pê ve nesekinîna. Yanî wil qasî sekina me ya dinyayê sekina we ya dinyayê hengî hindik a yanî bila rojek bê. Erê. Yanî ey kafirino ev sekina we ya li dinyayê hûn bi hezarsala jî hûn bimînin di nav keyf û zewq û xweşiya xwe de yanî weke ku hûn rojekê mabin. Ev e yanî rojek. Ser xatirê rojekê hûn heyata xwe ya axiretê ebedî hûn dişewitên hûn dikine ebedulebed cehneme. Ma ev ne bêaqilî ye, ma ev ne zulm e. Deyîdî Avanê ku înkara qiyametê dikin saxbûna piştî mirinê ya Muhammed tên ji te dipirsin we yeselûneke enil cîbalî tên pirsa çiya ji te dikin ka halê van çiya wê çawa bê roja qiyametê. Fequl ji wan re bêje ya Muhammed yensîfuha Rabbî nesfa Rabbê min yê wa jev hilweşênê hûr û hêran bikê hûrkirinekê. Eynî weke qûmê, weke tozê. Weke wê toza ku li ber bayê diçê û wê li ber bayê herê. Feyezeruha qa'en wê Allah Teala wa bihêlê ku wilo bi erdê ve pehn bibin. Safsafen wilo rast bi erdê ve pehn bibin. Û la tera tu nabînê fîha tê de îwecen di erdê de xwehriyekê wela emten berjorbûnekê yanî ne dereke berjêr, kort, ne dereke gir berjor. Yanî tê de xwehrî û gir û çiya û felan tê de nîne. Hemû lo rast weke camî. La tera fiya îwecen ti tê de xwehrîtiyekê yanî weka niwalekê, berjêrbûnekê, wela emten yan berjorbûnekê ne berjêr ne berjor tu nabînî. Erê. Yewmeîzin ha wê rojê dema ku çiya hûr û hêran bûn, bi erdê ve pehn bûn, erd wilo rast bû, însan ku ji qebrê xwe şiyar bûn, ji qebrê derketin, yettebiûne daîya, wê bidine pey wiyê ku di bakê, wa di bakê meydana heşrê yek wê gazî wa bike, hemû yê li pey wî dengî çin. Ê ku di bakê wan hene li ber dengê, li pey dengê wî çin, yanî Îsrafîl di bakê wan. Wê li pey dengê Îsrafîl çin, wê werine meydanê, huzûra Allah Teala. Got la îwece lehu, yanî nikarin xwe jê bidine paş. Yanî dema ku Îsrafîl bakire wan ji qebrê xwe hişyar bûn, sax bûn, wê hemû li pey dengê Îsrafîl çin, kes nikarê çifta bidê xwe. Xwe vir de wê de bikê bê em ê xwe bidizin, xwe veşêrin, delxa bikin, xwe vir de bidin, vir de bidin nîne, xilasî tune ye. Fêm bû? La îwece lehu. Yanî ji wan kesa ra Nikarin qeweta we, hêza we ku xwe xilas bikin, xwe winda bikin, xwe veşêrin, bi emê xwe ji hîsab, ji huzûra Allah Teala, ji mehkema Allah Teala xwe veşêrin, xilas bikin nîne. Ve xeşe'etil eswatu lirrehmanî. Deng hemû disekinin ji Allahê Rehman re. Yanî kes newêrê dengê xwe bike. Ji xeynî ew dengê lingê wa Meşa lingê wa weke wextê ku deveh dimeşê dengê lingê wa piyê wa an ji wê teperepê ji wê xişxişa lingê wa pê va deng nîna. Yanî em ê biştexin, em ê xeber bidin weke hene seyranê, weke hene mitîngê, weke hene dawetê, weke hene keyf û tune ye. Bi tirs Tev jî bêdeng dimînin. Ve xeşe'etil eswatu lirrehmanî fela tesme'u tu nabihîzê îlla hemsen yanî ji ji dengê lingê wa pê ve tu tiştekî dî nabihîzî. Deng bêdeng dibin. Ha we yewmeizin ha wê roja qiyametê la tenfe'u şefa'etu şefaet Feydê nade ti kesî. Îlla ji xeynî men ezîne lehur-Rehman ê ku Allahê Rehman izna wî dabê. Yanî ji wî pê ve ku şefaet jê re werê kirin, izin jê re hatibê dayîn. Naxwe wekî dî kes nikarê şefaetê ji kesî re bike, feyda şefaetê nade ti kesî, lê ancak Allah Teala izin dabê ji pêxemberê xwe re, ji vî alimekî re, ji vî şehîdêrekî re gotibê ji filan kes re şefaetê bike, ha ew yê feydê bide wî, wekî dî feyde nade. Û wa raziye lehu qewlen û ji xeynî wî yê ku Allah Teala ji gotinê wî razî bûbê. Yanî gotina La îlahe îllallah, gotina tewhîdê gotibê, yanî xwe ji şirkê û kufrê xwe dûr kiribê, taxût red kiribin, înkar kiribin, gotibê La îlahe îllallah Muhammed Resulullah. Ji Allah pê ve em ti îlaha nas nakin û Muhammed Resulê wî ye. A ji wê pê ve Feyda şefaetê nadê ti kesî dî. Erê. Ya'lemu Allah Teala dizanê ma beyne eydîhim. Tiştê li pêşiya wan yanî axiretê jî zanê we ma xelfehum tişta ku bi şûn xwe ve hiştin li dinyayê Allah Teala bi wê jî zanê. We la yuhîtûne bihî ilmen ewana ti ilmekî pê dorpêç nekine yanî ew tiştekî nizanin. Allah Teala tişta li pêş wa jî tişta li pey wa jî yanî dinyayê jî. Û axiretê jî Allah Teala dizanê. Ve enetil wucuhu wecih xwe ditewênin yanî hemû kes rûyê xwe, serê xwe, wecihê xwe ditewênê lil heyyil qeyyûm ji wî Allahê ku î hey î sax a û el qeyyûm ewê ku qeyyûm a yanî hebûna wî bi wî ya û bi xwe bi xwe ya ne bi tiştekî ya ew kaînatê ew alemê ji piya dihêlê hemû tişt bi wî ya ew ne bi tiştekî ya. Mesela niha ev av di çi de disekinê di vê zerkê got ne ji vê tasê bê ka av wê di ku de bê. Mesela ev av bi zerikê ye. Ev reng mesela bi vî qumaşî bê ye. Reng illa dibê ku xwe tiştekî bigirê. Reng xwe li xwe nagirê. Mesela însan xwe li xwe nagirê. Îhtiyaciya wî bi yekî heye. Yekî me çêkirî Allah Teala. Got ew me kontrol bikê. Me sax bihêlê. Heger ew ne ji wî bê em xwe xwe li xwe nagirin. Em bi Allah Teala ne. Kaînat, roj, heyv û stêrk, sîstema erd û asîmana roj û heyv û stêrka xwe bi çi digirin heta niha? Bi Allah Teala. Lê Allah qeyyûm e ne bi tiştekî ye. Ê ku kaînatê di eyar û pîvanê de digirê ew e û ew ne muhtacê tiştekî ye. Fêmo. Weqed xaba men hemele zulmen xisiriya ew ê ku zulm li xwe hilgirtibê. Yani weqed xaba men hemele zulmen ew ê ku zulm li xwe hilgirtibê ew î di xisarê de ye. Ê ku zulm li xwe hilgirtibê zulm kîjan zulm? Yanî şirk. Yanî ji Allah re şirîk çêkiribin. Heqê hakimiyetê û rêveberî û qanûnçêkirinê ji xeyrê Allah dabine hinek kesê dî. Zulm Şirk a. Şirk zulma mezin a. Ayeteke din ê dibêjî behsa misilmanan dike dibê ew ê ku zulm tevlî îmana xwe nekiribin. Îman anîbin û zulm tevlî nekiribin. Ana got bê zulm çi tê ser aqlê însanî? Niha got yek zulmê li yekî bike, tadê li yekî bike, malê wî jê bisênê, lê xê, îftîra lê bike, bêbextiya lê bike, ev jî zulm e. Ne wilo ev tê ser aqlê însanan. Ev ayet wextê ku nazil bû sehabiyên Pêxember aleyhisselatu vesselam got ya Resûlê Allah Teala ma kê ji me zulm li xwe nekiriya? Yani em hemû jî illa guneh ne me, xeta ne me hene yanî. Êdî Allah Pêxemberê me ji wan re tefsîr kir got ne ew zulma ku hûn zanin. Erê ev jî gunehkariya lê ev Zerarê nadê îmanê ku we ji dîn derxê. Ew zulma mezin got bê înne şirke la zulmun azîmun. Îman anîbin û bi wê îmana xwe re zulma mezin yanî şirk ji Allah re çênekiribin. Tê Hezretî Luqman ji kurê xwe re dibê ya buneyye la tuşrik billahî ey kurkê min û şirîke ji Allah re çêneka. Înne şirke la zulmun azîmun. Muheqeq şirk Bêguman şirk zulmeke mezin e. Zulma herî mezin ku yek li ser erda Allah Teala xwe bike şirîkê Allah Teala yan yekî bike şirîkê Allah Teala. Di çi de bike şirîkê Allah Teala? Di hakimiyetê de, di rêveberiyê de, di qanûnçêkirinê de heqê hakimiyetê bide însanekî din. Ji xeyrî Allah bide yeke. Weke niha va partiyê siyasî xwe dikine şirîkê Allah Teala zulma herî mezin dikin. De dibê em dibê em li hember zulmê ne û virra dikin ew bi xwe zulma mezin dikin. Lê heya wa jê nîna. Û zulma biçûk jî dikin. Zulma ku li însanan jî dikin û zulma mezin ku şirk e. Yanî heqê hakimiyetê didine xwe. Ev milet dibê em li hember zulmê ne, dibê em ê bine vê partiyê hedeqena partiyê me ji zulmê xilas bike. Ew partî hemû jî zulma herî mezin dikin. Ew miletê ku raya xwe dê wa partiya zulma herî mezin dike. Lewra wê partiyê, wê serokî dikine şirîkê Allah Teala. Di çi de? Di qanûnçêkirinê de, di hakimiyetê de, di rêveberiyê de. Ê Allah Teala dibêje ev şirk zulma mezin e. Ve la yuşrîku fî hukmî eheden. Allah Teala kesî di hukmê xwe de, di hakimiyetê de, di rêveberiyê de nake şirîkê, nake şirîkê xwe. Lê çawa di xaliqiyetê de şirîkê wî nînin, di hakimiyetê de jî şirîkê wî nînin. Fêm bû? Elhamdülillah. Ha ew ê ku zulm hilgirt bê, yanî şirk hilgirtibê, şirîk ji Allah re çêkiribin, ew î di xisarê de ye. Ha ê ku şirk çênekiribê, lê zulma bi çûçik weke guneh li xwe kiribin, Neheqî lê xelkê kiribê, seba wî, xîbeta wî, îftîra bêbextî lê kiribin, zulm lê kiribê, heqê wî xwaribê, wî kuştibê. Ev ê çilo bê? Tamam, wê cezayê xwe bûrênê. Ew ê ku zulm lê hatiye kirin wê Allah Teala mukafata wî heqê wî bidê de û ew ê ku zulm jî kiriye, neheqî lê kiriye, seba wî, xîbeta wî kiriye, îftîra bêbextî lê kirine, wê Allah Teala cezayê wî bidê de. Bi qasî zulma ku kirî wê xêrê wî jê stênê bidê wî mezlûmî, gunhê wî mezlûmî li pişta wî zalimî bike, ev ku neheqî lê kiriye, cezayê xwe bûran wê dîsa herê cenetê. Lê ku zulma mezin kiribe yanî şirk kiribe, Allah Teala qet'iyen vê efû nake. Înna Allah la yexfîru en yuşreke bîhî, Allah Teala qet'iyen efû nake ku şirîk jê re were çêkirin, lê we yexfîru ma dûne zalîke lîmen yeşa. Lê ji xeyrî şirkê va gunhê dinê ji kesê ku bixwazê re Allah Teala kê bixwazê karê wî efû bike. Esil ew e. Efû bike efû neke. Allah Teala soz daye gotiye ez kafira, muşrika ez efû nakim. Ha got di dinyayê de tobe bike ez ê wî efû bikim. Lê got tobe nekiribê bi kafirtî were huzûra min ez wî efû nakim. Ha got Allah Teala gotibana, soz nedabana, negotibana ez ê wî ez wî efû nakim. Got soz dabana gotibana esil ez im ez wî efû bikim. Got ayet wilo gotibana Allah Teala wê li soza xwe xweyî derkeve karê efû bike karê kafira jî efû bike lê gotiye ez kafira efû nakim. Qet'îyen efwa kafiran nîna. Hê bi saxîtî tobe bikin efû heye. Tobe nekin bimirin efû ji wan nîne. Wemen ye'mel û ew kesê ku bike mîne salîhatî tişta qenc û baş bike, tiştê salih bike lê bi şertekî hal û hal we huwe mu'mînun mu'min bê. Yanî îman û bawerî bawermend bê. Îman û bawerî bi Allah Teala, pêxemberê wî, kitaba wî, bi roja qiyametê, helalê Allah Teala helal qebûl kiribê, heramê Allah Teala heram qebûl kiribê, Allah nas kiribê, bawer kiribê bi hawayê ku Allah xwe daye naskirin. Ne yanî hebûna wî tenê qebûl bikê. Te hebûna wî tenê qebûl bikê jê re nayê gotin mu'min, nayê gotin ehlê îmanê. Hebûna wî qebûl bikê, Ebû Cehl jî hebûna wî qebûl dikir, Firewn jî hebûna wî qebûl dikir, lê belê îlehtiya wî qebûl nedikirin. Naxwe yekî ku hebûna Allah Teala qebûl bike lê îlehtî û rebbîtiya wî, qanûn û nîzama wî qebûl neke, ew îman qebûl nabe. Nayê gotin jê re wela ev ehlê îman e, ev mu'min e. Ew ne mu'min e, ew kafir e. Erê îro mesela filah Yehûdî ew jî dibê baweriya me bi Allah Teala heye lê na. Allah Teala dibê evane ne mu'min in, îmana wa bi min nîne. Ku baweriya wa bi min hebane wê pêxemberê min hemû qebûl kiribane, pêxemberê min î dawiyê Muhammed aleyhisselatu vesselam wê qebûl kiribane, kîtaba min e dawiyê wê Qur'ana pîroz qebûl kiribane. Ya vana Qur'anê qebûl nakin. Tu Qur'anê qebûl bikî jî ji wê Qur'anê tu herfeke tenê jî tu înkar bikî dîsa tu nebûyî mu'min. Dîsa îmana te çênebû, dîsa bûyî kafir. Tu Qur'anê qebûl bikî, tu hedîsa Pêxember aleyhisselatu vesselam tu înkar bikî dîsa tu bûyî kafir. Haydî ew ê ku emelê salih tişta qenc û baş bike û mu'min bê ha ehlê îmanê bê, fela yexafu zulmen ew ji zulmê natirsê wela hazmen ew ji kêmayiya ku xêrê wî wena hinek jê wena kêmkirin na. Yanî ne zulm lê tê kirin yanî guneh lê nayêne zêdekirin. Bê gunehê wî çi ye ew? Zêdeyê gunehê wî guneh ne dî lê nayêne barkirin û ji xêrê wî jî nayêne kêmkirin. Yanî maneya wê çi ye? Însanê misliman dibê ku yanî xeta ne wî hebin, guneh ne wî hebin. Li gunehê wî nayê zêdekirin û ji xêrê wî jî nayê kêmkirin. Naxwe însanekî ku tiştine qenc kiribin, weke alîkariyekê, xwarinekê, xizmetekê ji însanan re kiribê, bi ser aqrebayê xwe de çûbê, ji feqîrekî re alîkarîke kiribê, lê îmana wî bi Allah Teala nebê, kîtaba wî, dînê wî, îslama wî, pêxemberê wî qebûl nekiribê, îlehtî û rebbîtiya wî qebûl nekiribê, ev qenciya wî roja qiyametê feyde nadîde. Li dinyayê Allah Teala heqê qenciya wî wê bidîde û xilas yanî. Ve kezalîka ha bi vî miqamî bê çawa em va qisseta ji te re dibêjin ya Muhammed me evana ji te re me gotin eynî weke vê me qisseta va pêxembera me ji te re nazil kir enzelnahu em vê Quranê dadixin nazil dikin firrê dikin Quranen Erebîyen ev Qurana heme Quraneke bi Erebî me ji te re nazil kiriya. Ev Quran zimanê wê bi erebî ye. Lê ne ku êdî mana ereb tenê bila li pey herin baweriyê îmanê pê bênin. Na. Quran ji heta qiyametê ji hemû însanan re ye. Dibê wa ma arsalnake illa kaffeten linnasî. Ya Muhammed me tu neşandiye illa me tu ji tevekê însana re, ji gişê însana re, ji tevahiya mirova re me tu şandiya beşîren we nezîra. Me tu bi beşîrî şandiya. Yanî tu bi vê Quranê tu mizgîniyê bidê wan, ê ku îmanê bêne mizgîniya cenetê bidê wan û nezîren û tu kafira jî bi vê Quranê bitirsênî ji agirê cehnemê. Ve serrefna fîhî û me di vê Quranê de me tekrar tekrar kiriya mînel weîdî tehdîd. Erê. Me di vê Quranê de me gelek tehdîd me tekrar kirina ji bo çi? Mesela tehdîd kafira ditirsênê bagirê cehnemê ne careke tenê kafir tirsandina. Gelek cara divê me tekrar tekrar kiriya. Em ê ne careke tenê kafira hişyar bikin. Allah Teala divê me gelek cara de bila careke tenê Allah Teala gotibana ey kafir nû hûn îmanê neyên hûn ê hene cehnemê. Ê got kitaba min pêxemberê min qebûl bike qebûl neke ez ê wa kime cehnemê de bila careke tenê gotibana na careke tenê negot. Dibê me gelek cara gotin ji bo çi? Leallehum yetteqûn deqena xwe ji şirkê û kufrê xwe biparêzin, dev ji şirkê û kufrê berdin. Erê. Ew yan jî yuhdîsu lehum zikren ev Quran ji wan re bîranînekê bike. Yanî van ummetê beriya wana Halê wan bêjê tiştê ku hatine serê wan deqena îbretê ji xwe re bistênin. Allah Teala behsa va qewmê berê dike. Divê meze me qewmê Ad, qewmê Lut, qewmê Semûd me vane hal û bire helakê. Çima zikrê dike? Yanî zikir mane bîranîn. Ji ber ku îbret bistênin, tobe bikin, vegerin. Ê de wadê ku tevlî vê tekrarê jî îbret nestandin, îman neanîn, dev ji şirkê û kufrê bernedan, êdî cihê wan cehennemê ye. Ancak cehennem yanî ji heqî wa werî. Ev. Yanî bê çawa nexweşî, mesela ev destê min nexweşîke giran, pîs, lê muhafaza bibê, Allah muhafaza yanî em ê mînakê bidin, em ser kesî dî nabêjin. Nexweşî li vir bibê, çi qat derman û melhema tu lê dikê rehet nabê. Ew nexweşî zêde dibê. Ê çare çi ye? Çare tu wê jêk. Bila ev destê min di vir re jê bibê, deqene milê min derbasî va divê dî neke. Newna. Ev kafir tu çiqa we'za lê dikê, şîreta lê dikê, ayeta, hedîsa, tu we'za lê dikê feyde nakê. Fêm nakê. Qelbê wî mohrkiriya. Weke cameka bi tanî bê, tu dê ber rojê rihnî tê re naçê. Rihnî tê re naçê. Zincar girtiye rihnî tê re naçê. Ê çara vî çi ya? Ev ancak ji agirê cehenemê fêm bike. Got ket agirê cehenemê de hişê wî, aqilê wî, welê serê wî, yewmeizin yetezekkerul insanu, wê rojê ew kafir wê bîr bibê, wê fehm bike, lê we enna lehu zikra. Lê ma êdî çi feyda bîranînê heye? Ma êdî bîr bibê çi ya û bîr nebê çi ya? Fehm bike çi ya û fehm neke çi ya? Weke niha carna tu dikevê sinavê de, mesela sinava ehliyetê. Tu dikevê sinava Ba dewletê taxûtî sinaveke wê qedroke wê ya ji bo du qurûşkê perê dinyayê tu dikevê sinavê de di saetek muhlet dine te dibê sed sualî bersiva wê bide te rast dan tê puanekî zêde stênê em ê tekina meaşdar û qedr û îşt û ehliyet û filan bêvan. Di wê saetê de bê çi hate bîra te, tê çêkê feyda wê ji te re heye. Puanê te wê pê zêde be. Got saet qediya tu derketî hewşê, ew sual wene bîra te jî cewaba hemûayî 100% wene bîra te jî îdî feyde nakê. Tu nema karê vegerê hindir û dibê ka kaxeza kaxeza min bidine min ez ê wa rast kim, ez ê wa çêkim, hatine bîra min. Na, îdî were bîra te jî feyde nakê. Di wê kêlîka sinavê de li bîra te bû feyde ji te re heye. Ne li bîra te bê feyde nîne. Piştî derket. Êdî roja qiyametê jî ev kafir wê fêm bikin lê belê êdî feyde nake. Ha li vê dinyayê Allah Teala aqil daye. Pêxember şiyandine, kîtab şiyandine. Alim warisê pêxembera şev û roj, şev û roj qirka xwe diqelêşin, dibêjin, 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 dibêjin û fêhm nakin di vî guhî re çê di guhê dî re derdikevê. Fêhm nakin weke tu ji vî dîwarî re bêjê dewar in, dewar. Rehma Allah Teala lê bê xalê ma, xwarziyê ma Hacî Eliyê Caziyê digot ne dewar e, dewar. Digot ma tu dewar î. De fêm bike. Allah Teala jî dibêje dibê evan kafira weke dewaran a. Ulaike hum kel en'amî. Dibê ev e weke dewaran a. Bel hum adallu sebîla. Ji dewara jî ji heywana jî bêhtir riya xwe winda kirine. Çima? Lewra dewar wezîfa ku Allah Teala lê bar kiriye wê wezîfê dike. Xwe yê xwe nas dike, mala xwe nas dike, dihêlê ku xwe yê wî wî bidoşê. Gava ji çolê hat di nava gund re di weqa mala re derbas dibe, li ber deriyê ti malekê nasekinê tê li ber deriyê xwe yê xwe disekinê. Xweyî kengî deriyê koxê, deriyê hewşê jê re vekir, heta nevekê li ber wî derî naçe. Dibê ev der xwe yê min e. Mezin e xwe yê xwe nas dike. Wezîfa xwe dike, wî şîrî wê wezîfê ji însanan re dike. Lê ev kafir weke wî heywanî jî nabe. Lewra ew însanê kafir Rebbê xwe nas nake. Rebbê xwe Allah Teala nas nekiriye. Taamê wî, fêkiyê wî dixwe, weke heywan e, weke dewar e, dixwe. Nabe yaw ka kê ev xwarin ji min re çêkiriye, kê ev çav daye min, kê ev dest daye min, kê ev mîde daye min. Mezin e çêlek, bizin, dewar xweyê xwe nas dike dibe yaw dibe ev mala ha, ev xweyê min, êmê min tê min, xizmeta min dike, êvarî tê ber deriyê wî. Ev nayê ber deriyê Allah Teala. Xwarina Allah Teala dixwe, divexwe. Oksîjena wî dê û distênê û ji qanûn û nîzama wî re teslîm nabe. Ê ev însan ne weke dewara ya. Ji dewara jî bêhtir ya xwe winda neke nexwe çî diye. Êdî Allah Teala me bigerênê ji wayê ku îbret distênin, fehm dikin, teslîm dibin. Me negerênê Weke wayê dewara wanê kafirê heywan Allah Teala me negerêne weke wan. Amîn. Em nivîsa xwe bixwînin. Bêguman şirk zulmeka mezin a. Zulma herî mezin şirk a. Xwe ji vê şirkê xwe dûr bikin, xwe ji vê zulmê dûr bikin. Ê ku vê zulmê, vê şirkê dikin îro kîn in? Ev partiyê we yê siyasî A partî B partî ê layîqê demokrat, komunîstê sosyalîst ku qanûnê Allah Teala qebûl nakin, dijî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin, xwe dikine şirîkê Allah, win wa dikine şirîkê Allah Teala, ev zulma herî mezin e win dikin. Xwe ji vê zulmê muhafaza bikin. Wa axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye.